دما چتeyên ciwanên şoreşgeriyên bi serpekekê vela Rojavayê Kurdistanê xebrek xistin kirîn û dibin fermana Eldar Xelî serkirdeyê PKK de dest bi kiryarên xwe yên qirêj û dijatiya gelê Kurd kirine û ecinde û xwestekên dijminên gelê Kurd bi cî dikin û dest bi revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî de li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kiriye û jiyana zarok û ciwanên jêr 18 salî xistiye metirsiyeka pir mezin de. Êdî malbatên Kurd ditirsin zarokên xwe derxînin derveyî malê û malê ji zarokan re bûye zîndan. Divî derbarî de rêbas navê 89 zarok û ciwanên jêr 18 salî nav û cih û wêneya revandina wan ji aliyê Çeteyên Ciwanên Şoreşger ve belge kiriye. û hejmarek mezin ji wan du sala 2021 de hatine revandin û bi taybet ji serê meha mijdara sala 2021 û ta 5 çileya sala 2022 navê 23 zarokên hatin revandin rêbas belge kiriye. Çend ciwan navan di mehên borî de hatine revandin lê navên wan di heyama van her sê mehan de hatine eşkere kirin. Hejmara zarokên hatin revandin ji her bajarekî Kurdî wiha ye. Ji Efrînê 37 zarok e, ji Kobanê 20 zarok e, ji Qamişlo 13 zarok û ciwanên jêr 18 salî, ji Amûdê 10, ji Dêrikê 2 zarok e, ji koçberên Serêkaniyê jî zarokek e, ji Dirbêsiyê 2 zarok e, li Hesekê jî 2 zarok hatine revandin, ji Girêspî jî zarokek hatiye revandin, li Ên Îsayê 2 zarokên jêr 18 salî ku kurê mamê hevin hatine revandin. Ji vê hejmara giştiya zarokên hatin revandin 13 hatine serbest berdan. Dê 23 berçileya 2021 de jî zarokê bi navê Gîvara Tewfîq Mustefa ji navçeya Cindersê li Texas Şêx Mexsûd ji aliyê Çeteyên Ciwanên Şoreşger ve hata revandin û piştî çend rojan ji revandinê bavê wî garîb û kurê xwe rêzgar bike. Lê ji roja 29 berçileyê ve bavê Gîvara Tewfîq Mustefa ku bi xwe hata revandin û li bingehên istixbaratên PYD li gorî zanyariyan rastî eşkencedaneka tund tê. Roja sêşemê 4 çileya 2022 jî malbateka Kurd ji bajarê Qamişlo ku keça wan ji aliyê Çeteyên Ciwanên Şoreşgeriyên bi ser PKK ve hatiye revandin, revandina keça xwe daxuyaniyekî de eşkere kir û tê de qesedê di ber selametiya keça xwe de berpirs dîtin ku zaroka wan ya bi navê Semah Fethî Geddu ya temen 16 salî di 19 meha duwazdaniya sala 2021 de hatiye revandin. Li gorî malbata Sema belav kirî ku keça wan ya temen 16 salî ji aliyê Çeteyên Ciwanên Şoreşger ve hatiye revandin. Li gorî malbatê gotî ku keça wan pir nexweş e û raportawiya pizîşkî jî derbarî nexweşiya wê de heye. Ji bilîvan navên zarokên navborî bi dihan zarokên revandî ji aliyê Çeteyên Ciwanên Şoreşgeriyên bi ser PKK ve hene ji ber tirs û gefên PKK û çeteyên wê û sedemên cuda malbatên wan newêrin navên zarokên xwe eşkere bikin. û tevî bankên berdewam ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurdî û malbatên zarokên revandî û tevî ku qesedê rêkeftin bi rêxistinên bi ser netewêniye girtî be derbarê rawestandina revandina zarokan û leşkerkirina wan di sala 2019 de lê hîn jî revandina zarokan berdewam e û tu sînorek ji rêxistina Çeteyên Ciwanên Şoreşger ve nehatiye danîn û zarok û ciwanên jêr 18 salî dibine qurbaniya ejinde û kiryarên wan.